دەم باش هەواری دەلال خەلەکامەیە ئیرۆژ کە بنەشۆپیên Kurdî û ji efsane wê ye. Roz bê xelekê girtî şikevembûna wê. Ta mijara xelekameya îro li ser Şehreman ronî dide. Yek ji efsaneyên dîroka Kurdî ye. Şehreman diye her deverê malê Kurdên kevin bibîne denas nedkiribî ji bo çi ev rismana li malan datanî. Lê bi rastî ev rismanayên ku li malê bav û bapîrên hebûn berê tiştekî girêdayî bê hizrê wan bû û bê bi hizra dîroka Kurdî ez ê ji we dawiya xelekê re bêjim. Hey Şehremanê bê çilo Şehreman ev efsaneya Kurdî derket holê. Şehreman keçikek bê bav û bê dî li cin bapîra xwe jiyan dike û ji biçûkanî de Şehreman pir alîkariya xelkê dikir û alîkariya feqîran jî dikir û kesek ti carî ve nedgerand. Dema ku Şehreman mezin bû ji xwedekî feqîr hez kir di wî gundê hanê lay apê Şehreman axayê gund bû. Dema wê xwest Şehreman nekir ji ber ku ji vî kurê feqîr hez dikir. Axa jêr got heger tu li ser ve negere ez ê wî bikuşim. Carek di du sê Şehreman li ser vî kurî ve negeriya. Axa rabû çû ev xortê feqîr anî û li hemberî çavên Şehreman wî kuşt. û dema vegeriya gund ji xelkê re got ku Şehreman nekeçike û mê wî vê xortê feqîr re dî. Kî ji we Şehreman dî wê bikuje ji bona win heyfa vê gundî rajênî û dema ku bapîra Şehreman nas nekir bi vî peyvê ji Şehreman re got birev nîzame birevê bera kes te negre. Şehreman di şevek tarî de li gorî efsaneyê diçe. Dema ku diçe li hevpêşiya xwe nabîne dikeve hundirê wî bigire. Bîrek avê gorî efsane ronî dide li ser û dema ket bîrê de piştî çaxekê rabû dît ku her du nigê wê şikestinê ji ber ketina wê. Şehreman bi ser wî xwe hat û xwest ku derkeve ji dervatê vê bîra hanî ji ber ku nigê şikestî ji bo biarê ji bo nemrê. Bi şarbîkan digeriya dixwest ku derkeve dît ku derê vek din heye. Di hundirê vê bîra hanê de derê derek din. Şehreman li pê vê dere hanî ket û derbasî jiyanek din bû di hundirê wê bîra hanî de. û tabî heger mijar newroba navê nedibû efsanek. Dema ku derbas dibe vê derê ve hanî dibîne ku cîhanek din li hemberî wê ye. Jêr bi marekî pir mezin deket di wê derê ve hanî. Jêr gonekî xwe tîxî nav avê ji bona ez nigê te şifa bikim. Lê dema Şehreman bi ew kir nêviyê bedenê wê bû mar û nêviyê bedenê wê jî mamro. Piştî demekê dûr de Şehreman bû xanima van maran. Ji xwe wateya Şehreman çi ye? Şehreman peyvek dûdaniyê bê rêzmanê Kurdî de şah bi kurdiya şêwayê me tê wateya xanim. Mîran an jî maran jê peyva maran biriye. Her du bi hev re tê wateya xanima maran. Lê piştî demekê li gorî vê efsane hanê dibêje ku efsane her tim Şehmîran derdket jora bîrê û alîkariya feqîra dikir pere dida wan yan jî midawe dida wan. Xelkê vî gundê ê ku dixwestin wê bikuşin. Ev yek ji efsaneyê Kurdî ye ku ji salên pir kevna re. Efsana Şehmîran ji efsaneyê Kurdî yê resenê û yê pir kevne. Li her derê xaniyên Kurdan dibê ev risma wê yan jî sûretê wê dibê heba. Ji bona çi wekî min destpêka xelekê digot ji ber ku didîtin bav û bapîrên me. Mala ku rismê Şehmîran lê be her tim xerabî nakevî. Ji ber ku Şehmîran vê mala hanê wan ji xerabiyê diparêze. Yan jî di odeya keçikên wan yan jî odeya zarokan tê bidîta risma wê hebû. Li gorî hizr û ramanê wan didîtin ku rismê Şehmîran li malê be yan jî li odeya keçik zarokan be wan diparêze ji xerabî û jê fêr bibin başiyê, alîkariyê, dilpakiyê. û bi rastî di hundirê kulturê Kurdî de teblî ku ol jî hatin lê pir bawerî bi vê efsanê heye û pir Kurd ji Şehmîran hez dikin. Em bala xwe bidin efsaneyê gişî tê bibîne ku ev efsane her tim lê bibîne ku çiqas e zor û zordarî li ser jinan dihatin kirin. Jî ke binêşopiyên Kurdan ve ê ku ev tiştê hanê diyar dike
حيار ياما إيرو بالا خبتي حزارين نمونيا بحزارين ميناكان ينكو قاني دكا بيتشقا جن لسر دستي ميران كولاتي دبينن وتابي نهر مير جي زلامة لنمونيا أحلي نها أكو لروجلاتي كردستاني تشيبو جيانا عميني دما كل سر دستي رجيم فرسان هات كشتن جبركو جينكا كردة وجبونا جابر ولا تشتري بيجا كسك وحجابي خانك ويبكوجا ليه ما فهمناك لدولتي في جهاني حمي من ندي يك لياباني كتيبن كواليتي ده من ندي يك لأوروبا كتيبن كواليتي ده تابي أسقالا كواليتي مدني دك أو كواليتي أكود حزري تدا يكون جيوي دبي بشو دماش كار وري يعني جير هرتم قارني بيني أف مجارانا مجارني جروجلات أنا بين دركتنا أف مجارانا براستي نت مجارن كو أستيد بآخر اللي أز دي تشتي هاني فيمناك دما كو تتبيجا بافي ما آدم حوا إجي بدنا ويتشيبو تقولي أفسانا تا ما نقرأت لي مقاتبش خواسي أفتشت بيروز وحياكوش بدنا ويتشيبو ما قيني كاريبو قدار ويتشيك راوك آدم ليش بدنا ويتشيكر طيب باش تقيرو كولاتي اللي بدنا خدك أفهنش آواين خوار این کدروجلات ناوین پرچید لیمرو بنرینک ارینی بنره تی بالا خوب دیکو دی روجلات ناوین دو تایبتی لروجاوای کردستانی آنجی لهریمین باشور بنر کولتی هن بهن داد کهبه بنر کولتی على سر جنان بيش بيش داد كذا هيا كولاتي سر بريش كان 5 دجاجات بمية شو أنا 5 ديوك بمية خيو تبليكو از نبيرم كو شاشتي بشاشتي اكدن ورا چارا گرن ليدم اكو مروفتي كشتن يا اما تبشاشي بيت شتي هاني چارا بكي يا اما تي هرتم دبن ويا كولاتي هاني دبن مين خلك اما بداوي بو متخص كو از مجاري شاه ميران جوار درخم هولي تخص دريا في خلك يري جوار ديار بكم بي تشخواس جنين كردال دبن كولاتيا طبعا خلك مني إيرا وينال طلع قال لك مروفان به لي راستي دي بردم ما دنا خوشه بمينت ناب خير وخوشيه ده سلافي مجور هنه شغوان ما خوشي